Ünite 4 Ba û roj Rojekê ba û roj didin ber hev û dikevin miqersiyê. Ka ji wan kîjan zêdetir bi hêz e? Ba dibêje ku hêza wî pirtir e. Lê roj vê yekê qebûl nake û angaş dike û dibêje ku ew ji bayî xurtir û hêzdartir e. Axir li hev nayê. Di wê hingavê re jî dibînin ku rêwî yek ji dûr û va tê. Roj ji bayî ra dibêje: Min rêyek dît ku meseleya me çareser bike. Ji me herduyan. Kê karî ebayê wî mirîvê rêwî pê bide derxistin, ew dê bibe yê herî hêzdar. Dixwazî ew lê jî tu dest pê bike. Ba qebûl dike. Roj diçe û xwe dide li ber gutlekî ewrên reş û li bayî û rêwîyî mêze dike. Çi qas jê tê dibe gûveguva bayî hêz û qeweta xwe di ser wî zilamî da dişîne. Lê baş çida xwe çendî zêde dike, ew mêrik ebayê xwe li xwe dilefîne, bi xwe va dişidîne û bernade. Di dawiyê de ba bi ser nakeve û dev jê berdide. Paşê dortê rojê. Roj ji pişt ewran derdikeve û tava xwe bilavî li ser wî kesî rêwî dike. Hewa hem sayî dibe hem ger. Kelejaneke mezin dikeve hewayê û her der ji germahiyê digizgize. Roj jî û ba jî dibînin ku rêwî hidar nake û ebayê xwe ji xwe dike û diavêje. Piştî hingê roj çav diniqîne bayî û jê ra wiha dibêje: Ey bayê bagerok, tu bizane ku ev ji nezaketî û dilovanîya min tê.